Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Me dersa xwe ya berê behsa cebîrê dikir. Cebîre yanî ezakî bedena merov bişkihê weya xwe birîndar bibê, merov alçî bikê weya xwe sarxî bezîdêne serê. Merov nika binê wê de şil bikê, merov ça dikê, merovê bedelê wê de teyemmum bikê û ser mesih ser wê bezî jî ser wê cebîrê mesih bikê. Ema teyemmum kengê tê girtin wextê sira wî edayî hat. Mesela destê merov de bez heye, merov sarmîş kiriye. Merov wextê rûyê xwe dişû sira desta tê ye. Wextê sira wê hat maye wî esnayî de teyemmum bigê û pey re destmeca xwe dewam bikê. Vêca ev tiştekî zor e heqîqeten vî zemanê me de xestexana de însan wextê birîndar bê teyemmum girtin tiştekî zor e. Yanî dikarin xwe teqlîdê Îmamê Henîfî bikin. Îmamê Henîfî teyemmum ne şert e. Yanî meseh bikin tifê yeterlî ye jî. Mesela Îmamê Şafiî de divê wextê ku cebîre li ser edayê bedena wî hebê. Mesela hem gere ji ber ve teyemmum bike, hem meseh bike û hem eger ne destmêj bê ku ew cebîre danî li ser birîna xwe, ew sarxî bezî li ser birîna xwe pêça bê. Wextê ku wisa kî ne destmêj bê gere dîsa mêja xwe qeza bike. Weya xwe mesela bê eger ew birîn ezayê teyemmumê de bê dîsa gere mêja xwe qeza bike. Weya xwe mesela ihtiyacê zêde ciyê sexlem jî girtibê wî çaxê gere dîsa mêja xwe qeza bike. Vêca ev mezhebê Îmam Henîfî de tune. İnsan kî wisa bikeve wê durumê de bila xwe teqlîdê Îmam Henîfî bike. Tedî dînê İslamê dînekî ferah e, zorê ji meriv naxwazê. Ca bî qasî şû şeklî bila yanî xwe teqlîdê mezhebê Îmam Henîfî bike û birîna xwe meseh bike û li mêja xwe bike. Em ê behsa guslê bikin. Gusl, ehkamê guslê çi ne, enwaê guslê çi ne? Edî gusl lûxetê erebî de mana herikandinê ye. Wextê merov avê ser tişkî de diherikînê, lûxetê erebî de mana guslê ew e. Ema şer'î mana wê çi ye? Mo avê ser bedena xwe de bike bi niyetekî xisûsî. Yanî wextê însan cinabe bê niyeta ku cinabê ser xwe rake serê xwe dişû. Weya xwe ji bo mêja cumeyê xwe paqij bike, temîz bike bi wê niyetê xwe bişû. Yanî xêr jê re tê. Tedî gusl tiştekî meşrû e. Yanî İslamê emir kiriye pê. Çi ji bo paqijiyê merov serê xwe bişû, çi ji bo rakirina cinabê merov serê xwe bişû, tiştekî meşrû e. Yanî delîla meşrûiyeta guslê jî hem kitab, hem sunet, hem icma delîla vê ye. Yanî Kur'anê emir kiriye, sunneta pêxember emir kiriye, ittifaqa mujtehidê İslamê jî li ser vê ittifaq kirine, gotine meşrû e. Delîla wê ji kitabê ji Kur'anê hene. Mesela ayetkî ji vê ev e. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yuhibbut tewabîne ve yuhibbul mutetahhirîn. Muheqqeq Xwedê hez tewbedara dike, hez wanê ku xwe pak û paqij dikin ji destmêja hem biçûk hem ya mezin. Yanî hem ji necaseta maddî hem necaseta manewî. Tedî necaseta maddî ku necaseta merov bikeve gere merov xwe tahir bike. A manewî jî ku merov xwe ji destmêjê pêdestmêjiyê yanî tahir bike û cenabetê xwe bişû. Ev jî necaseta manewî ye. Merov xwe ji vana paqij bike. Divê Xweda hez wana dike. Demek ki delîla şûştinê li Kur'anê de heye. Ku emir kiriye bi Kur'an yanî bi şûştinê, guslê. Sunnetê de jî hadîs zehf in, yek ji wê yanî vana ye. Yek jê İmam Buxarî Muslim rivayet kiriye. An Ebi Hureyre radiyallahu anhu qala. Qal Resul selam haqqun ala kulli muslimin en yagtesile fi kulli seb'ati eyyamin yewmen yaghsilu fihi ra'sehu ve cesedehu. Dibê Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhi selam heq e li ser her misilmanî ku ji heft roja rojekî xwe bişo û serê xwe û bedena xwe bişo. Rîwayeta Muslîm dibêje hequn lillahî yanî heqê Xwedê ye li ser her misilmanî heftiyê rojekî xwe bişo. Mana heq çi ye? Yanî ne layiqê însankî misilman e wê şûştinê terk bike. Vêca ulema jî gotine ev roj jî roja cum'ê ye. Yanî roja cum'ê merov xwe bişî sunnet e. Icma jî temamê mujtehidê yanî îmamê mujtehid ittifaq kirine. Yanî gotine eger ji bo paqijiyê min xwe bişî roja cum'ê sunnet e. Merov ji bo siheta îbadet jî xwe bişo. Çimkî însanê cinabe heta xwe neşo nikare li mêş bike. Ev jî yanî ittifaqa ulema li ser vê çêbûye. Ecêba hikmeta meşruiyeta guslê çi ye? Yanî feydê wê çi ne, hikmetê wê çi ne? Yanî hikmetê guslê pir in, zehf in. Mesela yek jê xêr ji merov re hasil dibe. Yanî niyeta ku çimkî Xuda emir kiriye, pêxemberê wî emir kiriye, icma dibêje, merov vî emrê şer'î bêne cih, xêr ji merov re hasil dibe. Çimkî mo emrekî yê şer'î tîne cih. Xêrekî mezin vê de heye. Pêxemberê me jî dibêje aleyhissalatu vesselam Et-tuhuru şetrul îmanî. Divê destmêj yanî çi destmêja piçûk ya çiya mezin bê nîvê îmanê ye. Hin dibêjin şetr mana cuz e, hin dibên mana nîvî ye. Ya nîvê îmanê ya perçekî ji îmanê ye. Ê ew tuhur çi tişt e? Hem destmêja piçûk e û hem ji merov xwe ğusl bike ji cinabê ew e. Hikmetiyê ev e ku merov paqij dibe, merov temîz dibe. Yanî qirêja ser bedena merov heyî, xwêdana ser bedena me heyî, merov xwe paqij dike feydekî wê ev e, hikmetî wê ev e. Û yanî ev nezafet, ev paqijî jî dibe sebebê ku heta merov xwe ji mîkroba jî muhafize dike, ew mîkrobê ku dibin sebebê nexweşiyê, bîna bedena merov jî xweş dibe. Ev jî dibe sebebê ulfet û mehebetê navbeyna insana de. Tedî Îmamê Buxarî Muslim her dua jî rewayet kiye. Bije en Ayşete radiyallahu anha enneha qalet. Diya me Ayşe rewayet kine, diya me Ayşe dibêje radiyallahu anha kane nasu ehle emelin. Divê insan dewra Pêxember de aleyhissalatu vesselam ehlê îş bîne. Ve lem yekun lehum kufatun. Divê ê ku ji ber wa ve îş jî bike kesî tune bî, yanî xizmetçiya wa jî tune bîne. Fekane yekunu lehum tefelun. Di vê wextê dihatana camiyê bêhnekî wisa kerîh ji wa dihata, bêhnekî nexweş. Feqîle lehum dibê ji wa re hat gotin lew ixteseltum yewmel cumetî. Divê eger hûn xwe ji roja cumeyê bişûn zehf baş e, zehf qenc e. Rîwayetkî dîtir de dîsa Muslim Buxarî rîwayet dike, dibêje feqala Resûl selam lew ennekum tetehertum li yewmikum haza. Divê pêxemberê Xwedê ji wana re got eger ji bo vê roja cumeyê ku we xwe bişûşta tiştekî baş bî. A vir de jî demekî Pêxember Selam emir dike divê roja cumeyê xwe bişû. Yanî ji bo wî paqijî merov xwe bişû ev jî sunet e jî xêr e. Feydekî jê mesela insan muferreh dibe. Wextê insan mirov xwe bişû wisa merov muferreh dibe, laşê merov sivik dibe, ew sistahî mistahî ji merov diçe. Nexwazim wextê piştê Cîmaê, îlîşkiyê însan serê xwe dişû, ew sistahî jê diçê, yanî canlemîş dibê û mufereh dibê. Eqsamê guslê di du ne. Du qismê guslê hene. Yanî du qismê şûştênê hene. Qismik jê farz e û yek jê sunet e. Yanî guslik jê fard e, guslik jê sunet e. Gusla fard Ew e ku îbadet pê wê nayê kirin. Yanî heta meriv xwe neşî meriv nikare li mêş bike. Meriv nikare Quranê bixwîne. Meriv nikare here camiyê rûnê. Ema divê wextê sebebê ğusla ferd çi ne? Divê sebebê wê çar heb in. Yek jê cenabetî ye, yek jê heyz e, yek jê weladet e, yek jê mirin e. Mesela însan cenabe bibê gere mutleqa xwe bişû heta bikare li mêşkê. Veya xud pîreka bikeve heyda, wextê ji heyda xilas bê gere mutleqa xwe bişû heta ku bikare îbadetê xwe bike. Veya wextê dixûn bike, yanî zarok jê re çêbin, her ne qeder xwînê nebîne jî piştê weladetê lazim e mutleqa xwe bişû. Wextê xwîn dît gera heta xwîna yê bisekine xwe bişû. Û yek jê mirin. Yani çi zelam çi piyek wextê dimirê mutleqa şûştina wê jî ferz e. Ewil em ê behsa cinabe bikin. Ka cinabe çi tişt e? Cenabet lughetê erebî de mana dûratî ye. Te dî Xuda Celle Celaluhu dibêje febasurat bihi an cunubin. Di vê wextê Hezretî Mûsa xistîn sandoqê de avêtîn avê diya qîskê jî qîza xwe re got here pey Mûsa re here kanê wê kû ve herê. Dibê febasurat bihi an cunubin. Dibê ji dûrahî ve Hezretê Mûsa dît. Ji dûrahî ve wî teqîb dikir. An cunubin ha virde cunub mana dûratî ye. Cana ev cinabetî ji meniya insana re jî tê gotin cunub. Cana ji cîmaê bi xwe re, ji îlîşkiyê re jî tê gotin cîma. Ê cîna cinabe bi çi çêdibê? Ya menî ji insana were ya cîma bikê. Ê çima jî dibêjin cinabet? Lewre sebeb vê cinabetiyê lewre dûr dikeve ji Kirina li mêjê. Nikare li mêj kê ji ber wî qasî tê gotin cenabet. Di dî lafzê cunûbê yanî ji zalama re tê gotin, ji pîreka re tê gotin, ji yekî re tê gotin, ji çend heba re tê gotin. Yanî muzeker, muennes, mufred, cem' tev tê de musêwan e. Sebebê cinabetiyê du heb in. Yê ewil Yanî hatina menî ji insana, wextê menî nazil bê ji insana, wî çaxî cinabet dibê. Ca ferq nake çi zelam bê çi pîrek bê. Yanî sebebekî ji sebeba bibe sebebê ku heta menî jê were, ev dibe sebebê cinabetiyê ku cinabet bê gere mutlaqa xwe bişû. Vêca dibe ku Menî jê were yanî sebeb îhtilamê bê yanî xewn dîtibê weya xwe tu li xwe leystibê weya xwe pîreka xwe leystibê a menî jê were weya xwe bi nezerê weya xwe tefekurê yanî bi şeklekî ku menî jê were mutleqa gere xwe bişû ew cenabet dibê. An Ümmê Selmeta radiyallahu anha qalet Ümmê Selma hatiye rewayetkirinê dibêje caet Ummu Suleym ila Resulullah sellem. Divê diya me Ummê Selme dibê Ummu Suleym hat bal Resulê Xwedê aleyhi selam feqalet ya Resulallah got ya Resulallah inna Allah la yestehî minel heqî. Divê ya Resulallah Xweda ji heqiyê şerm nake. Fehel alel mereti guslun iza ihtelemet. Divê ecîba wextê pîrek xewn bibînê ku cima dikê Ecîba li ser wê jî ğusl ferz e yan ne ferz e? Feqale sallallahu aleyhi ve sellem, Ne'em, îza ra'etil ma'a. Pêxemberê Xwedê got erê ferz e eger ku avê bibînê. Yanî eger menî jê were wî çaxî ser pîrekê jî ferz e ku xwe bişû ji dinabê. Dîsa werewa Ebû Dawud ve geyruhu an Aişete radiyallahu anha. Ebû Dawud geyrê Ebû Dawud jî rewayet kirine ji diya me Aişe dibê qale su'ila sallallahu aleyhi ve sellem an reculi. Dibê hineka pirs kir ji Pêxemberê Xwedê aleyhi selam. Mirovekî yecidul belele we la yezkurul ihtilamen. Dibê însankî şîlatiya xwe ve bibînê ema xewn nedîtibê. Yanî xewna xwe de tişkî nedîtibê ema radibe dirêne cilê wî şil bûye. Feqale yextesilu. Dibê wî çaxî gere xwe bişû. Wextê cilê xwe şil bibînê gere xwe bişû. Ve an reculê yera en qed ihteleme ve la yecidul belele. Dibê ema mirovek heye xewn dîtiye ema şilatî bi xwe ve nediye. Yanî tu şilatî bi cilê wî ve naxwî hin. Feqale la ğusle aleyhi. Dibê wî çaxî ew mirov jî xwe naşû. Dibê feqalet Ummu Suleym Dibê Ummu Selem got, El meretu tera zalike e aleyha guslun. Dibê ya Resulullah pîrek jî ku wisa bibînê yanî gusl ser pîrekê jî wacib e? Qale neam. Pêxemberê Xwedê got e. Yanî pîrek jî eynî wekî zelam a. Eger xewn bibînê, şilatiyê nebînê gusl ne lazim e, ne ferz e. Eger şilatiyê bibînê, xewn nebînê jî dîsa lazim e xwe bişûyê. Dibêje dibêje en nîsau şeqaqi rical. Şeqayê qurrê calê. Dibêje pîrek jî perçekî zelaman e. Yanî tebîet û exlaqê bi zelaman re heye eynî pîreka re jî heye. Yanî eynî wekî zelaman e ew jî. Sebebekî yê cenabetiyê ê di dua jî cîma e, îlîşkî ye. Welew çenda menî neyê jî wextê însan îlîşkî bi pîreka xwe re veyaxud yekî re îlîşkî bike mutleqa gere hingê cenabet dibe gere xwe bişû. Rewal Buxarî ve Muslim an Ebî Hureyre radiyallahu anhu. Muslim Buxarî rewayet kiriye. Anî Nebî Selam ji Ebu Hureyre, Ebu Hureyre jî dibêje ji pêxember rîwayet kiye, qale gotiye pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam İza celese beyne şuabiha el-arba'i sümme cehadaha feqed vecebe aleyhi el-guslu ve in lem yenzil yunzil. Dibê wextê zelam çûba pîreka xwe û her ne qeder menî jê neyê jî dîsa cenabet dibê. Heta her du cenabet in. Hem zelam hem pîyek her du jî cenabet dibine. Tiştê sebeb cenabetiyê li ser mirov heram çi tişt in? Dibê heram e sebeb cenabetiyê yek jê li mêş. Wextê insan cenabet bê nikare li mêş bike. Çi mêja ferd bê çi ya sunet bê. Çima çimkî Xuda dibêje Celle Celaluhu Estaizu billah La teqrebu salate ve entum sukara hatta ta'lemu ma tequlune ve la cunuben illa abiri sebilin hatta textesilu. Dibê hûn wîzingê li mêjê nebin haletê ku hûn serxweş bin heta hûn bizanin ka hûn çi dibêjin. Ve la cunuben wext hûn cinabe bin jî nîzingê li mêjê nebin illa abiri sebilin. Îlla wextê ku hûn hema nava camiyê re derbas dibin. Vir de Îmamê Şafiî, Îmamê Henîfî şeklekî her yekî şeklekî manekî ne ev ayete henê. Mesela Îmamê Henîfî dibê wextê hûn cinabe bin îlla wextê hûn cinabe bin gere hûn mêj nekin îlla abirî sebîlin. Îlla wextê ku hûn rêwî bin, seferî bin, avê jî nebînin Heta textesilû heta hûn mesela dibê xwe bişûn. Ema wextê ku hûn rêwî bin, seferî bin, av jî dest we neket, hûn karin teyemûm bigirin. Îmamê Henîfî wisa manekî ye. Ema Îmamê Şefî dibêje wela teqrebu salate hûn nîzingê mewdi'ê limêjê. Hem limêjê û hem ciyê ku limêj tê de tê kirin ku camî ne, nîzingê camiyan nebin wela cunuben îlla abirê sebîlin. Wextê hûn cinabe bin nîzingê cama nebin îlla wextê ku hûn nav re derbas dibin. Hema nesekin nesekinin tê de hundirê camiyê de derbas dibin nesekinin wî çaxî zarar nakê. Êca Îmamê Şafî gotiye fel muradu bi salatê huna mewadi'uha. Dijê mexsed ji mêjê yanî ciyê ku li mêj tê de tê kirin. Yanî camî ne. Dibêje hûn nîzingê ciyê li mêjê nebin wextê hûn cinabe bin îla ku hûn tê re derbas dibin. Vêca nehya mesela insanê cinabet kiye hem ji li mêjê hem ji camiyê. Dîsa Muslim rivayet kiye İbn Umer dibê qale innî semi'tu Resûl selam İbn Umer dibêje miş Resûlê Xwedê seh kiye aleyhi salatu weselam yeqûlu digot La tuqbelu salatun bi xeyrê tuhurin Dibê mêja bê taharet ew mêj nayê qebûlkirin. Mana tuhur çi ye? Yanî hem ji destmêja biçûk hem ji destmêja mezin gere paqij bê. Yanî destmêj bê. Yanî ne cinabet bê û hem je hem de destmêja biçûk jî ya wî hebe. Divê ev tuhur şamilê destmêja biçûk jî tê a mezin jî tê. Şamilê destmêja biçûk, bêdestmêja biçûk yanî ku merov bêdestmêj bê û şamilê dest cinabetî jî tê. Yanî însanekî hem cinabet bê, bêdestmêj bê heram e serê li mêj bike. Mêja wî jî nayê qebûlkirinê. Gere mutlaqa cinabe wî xwe bişo û bêdestmêj bî, gere destmêj bigire. Ê di dua El muksu fil mescidi wel culusu fihi. Mesela li camiyê de rûnê û bisekinê ev jî heram e. Însanê cinabet yanî wextê li camiyê de bisekinê û tu de rûnê heram e jê re. Ema wextê ku derbas bê herê, bê sekinandin, bê teredut neyê neçê wî saxî wî çaxî zarar nakê. Çimkî wisa ayet de dibêje wela cunuben îlla abirî sebîlin. Ji wextê hûn cunabe bin jî nîzingê camiya nebin îlla wextê ku hema hûn tê re derbas bin. Ey la teqrebu salate wela mewdi'a salatê. Mana wê yanî hûn nîzingê li mêjê jî nebin wextê hûn cinabe nîzingê ciyê ku li mêj tê kirin hûn wê dê nîzingê wê jî nebin ku camî ne. Eger hûn cinabe bin enceq wextê hemû tê re derbas bin zarar nakê. Wa qala sallam pêxemberê Xwedê jî dibêje aleyhi selam îza kuntum cunuben dibêje Resulê Xwedê dibêje wela uhillu elmez wela uhillu elmesacide li haidin wela li cunubin. Pêxemberê Xwedê gotiye ez camiya helal nakim. Ji pîreka ku heyda de be tu herê camiya û însanê cinabe jî bê herê camiya mescida ez ji we re vê helal nakim. Yani demekî ne helal e. Demekî mana wê çi ye? Mana ku tê de bisekirin. Wextê ku bi tê re derbas dibin fetwa jê heye. Yek jê însanê cinabe tawafa beytê jê re heram e. Çi ew tawafa beytê sunet bê çi ferz bê. Însanê cinabet nikare tawafa beytê bike. Çimkî tawaf jî eynî wekî limêjê ye. Ê şert e ku merov tahir bê, paqij bê, hem ji destmêja biçûk hem ji cinabê heta merov kure tawafa beytê bike. Qala Resulullah sellem Et-tawafu bil beyti salatun. Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhi selam tawafa beytê limêj e. Îlla enne Allahe ehelle lekum fîhil kelame encex Xweda tawafa beytê de xeberdan ji we re helal kiriye. Yanî wextê hûn tawaf dikin hûn dikarin xeber bidin. Ema hûn limêjê de bin hûn nika xeber bidin. Yanî her ne qeder tawaf jî wekî limêjê ye û her wekî limêjê ye. Lê ema xeberdan tawafê de tê kirin merov dikare xeber bide. Ema limêjê de merov nikare xeber bide. Bijî femen tekelleme fela yetekellem îlla bi xeyrin. Ê ku tawafê de xeber didê bila tiştê xêr xeber bidê, tiştê nebaş xeber nedê, mijûl nebê. Yek jî însanê cinabe xwendina Quranê li ser heram e. Qal Resul selam Peygamberê xwe dibêje la teqra'ul haid welel cunubu şey'en minel Quranê. Hedîs dibêje Peygamberê xwe dibêje la teqra'ul haidu. Însanê heyza yanî pîreka heyza de bê û yaxud însanekî cinabe bê naxwênê tiştekî ji Quranê yanî heram e ku bixwênê. Yanî xwendina Quranê Quranê însanê cinabet nikare bixwênê heram e jê re. Ema dibê merov dikare Quranê ser qelbê xwe re derbas bike. Yanî mezû bi telafûz pê neke di qelbê xwe de wisa bixwînê bê telafûz dibê zarar nake. Yanî çawa dîsa nazara mushefê rênîna Quranê însanê cinabet dikare lê birîne ne heram e. Wisa devê xwe telafûz neke û qelbê xwe de wisa derbas bike bi zarar nake. Û dîsa caiz e ezkarê Quranê bi niyeta zikirê û niyeta duayê dikare tu bixwînê. Mesela Quranê de heye Xuda Celle Celaluhu Hikayetê ji însanê qenc dike. Dibê wanê ku dibêjin Rabbena atina fid dunya hasenatan ve fil axireti hasenatan ve qina azaben nar. Ha ev dua ye. Ya Rabbî tu dunyayê de jî xweşiyê bidî me, axirete jî xweşiyê bidî me. Ha bi niyeta duayê dikare vê duayê bixwînê. Her ne qeder Quranê de heye jî. Qesda duayê. Ve yaxud mesela tu heywankî siwar bî. Mesela bi niyeta zikê bêje Subhanellezî sexxere lena haza we ma kunna lehu muqrinîn. Subhan şûyê Xuda ye ku ev heywana ji min re musexxer kirî, yanî me nikariya em wê musexxer bikin ne bi quweta Xwedê vana. A bi vê bi niyeta zikê dikare bixwînê. Yek jê destdana mushefê. Destdana mushefê heram e ji însanê ku cinabet re bê. Hilgirtina Quranê heram e. Destdana wê heram e. Merov destê xwe bide pelê wê. Ê ya xwe destê xwe bide cildê wê. Ya xwe merov hilgê. İlla mesela çi torba de bê, çi sindoqa de bê merov hilgê kêr nayê ne baş e, heram e. Çimkî Xuda dibêje la yemessuhu illel mutahherun. Dibê ne însanê pak û paqij bê. Yanî hem cinabê hem ji destmêja biçûk paqij bê ew nikare dest bide Quranê. Pêxemberê Xwedê jî dibêje aleyhisselam la yemessul Qur'ane illa tahirun. Dibê însankî ne tahir bê nikare dest bide Qur'anê. Demekê mana tahirê yanî hem ji destmêja biçûk hem ya mezin. Ya mezin jî ku cinabe paqij bê. Dibê ema însanê cinabe dikare mishefê Qur'anê hilgire eger nav hinekî eşya de bê. Ê ne bi niyeta hilgirtina Qur'anê, niyeta ku eşyayê xwe hildigire ew ji navê de ye dibê zarar nake. û ya xwe di nav hinekî cila de ye, Quran jî navê de heye, bi niyeta hilgirtina cila dikare hilgirê. Yanî ne bi niyeta hilgirtina Quranê tenê. Û ya xwe mesela kitêbê tefsîrê. Kitêbê tefsîrê te dî Quran jî navê de ye û tefsîra Quran jî li dûrê ye û ya xwe navê de ye. Dibe eger tefsîra Quranê ji Quranê zêdetir bê wî çaxî destdana tefsîrê zarar nake, bêdestmêj cinabe jî dikare dest bidiyê. Ema wextê ku Quran ji tefsîrê daha zêde bê, hilgirtina wê heram e nikare dest bidiye. Her çi pêdestmêj bê çi cinabe bê. Ê vir de dersa me ya fiqê xilas bî heta sohbetekî tir tev min xêr û xweşiyê de. Emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.